به فرمانا سەرۆکی ئەمریکا جۆ بايدن هێزên ئەمریکی ئێریشی بارەگەهên میلیسên ji Îranê piştevanî kirî li Rojhilatê Sûriyê kir. Berdevkê Pentagonê John Kirby lê lêdwaneka rojnamevanî de got ku fermana êrişa asmanî li ser baragehên milîsên Îranê Rojhilatê Sûriyê bersiv bû li ser êrişên dawiyê yên li dijî hêzên Amerîka û hevpeymaniyê li Iraqê. Herwiha got ku ew êriş armanca hejmarek baregeh nêzî xala çavdêrî ya Sinûrî ku grûpên çekdar yên piştevanîkirî ji Îranê di nav wan de Ketaeb Hizbullah Seyyid-i Şuheda tê de dimînin kiriye. Li gorî Pentagonê ku ew operasyon peyameke navaroka wê dibêje Serokê Amerîka Joe Biden di hêzên Amerîkî û hevpeymaniyê biparêze. Di vê mehêde hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê rastî hejmarek mûşekan hat û jarî xwe hejmarek welatan ew êrîş şermezar kir.